Temaşevanên me Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê îro ragihand ku ew ê li ser Kampa Holê derbarê Kampa Holê civînekî an jî konfransekî navneteweyî were lidarxistin. Ev konfransa han dema wê hatiye diyarkirin ku 26 ê Îlûnê ye wê li bajarê New Yorkê were lidarxistin. Rêveberiya Xweser ji nûçegihanên me re ragihand çavkaniyên Rêveberiya Xweser dibêjin ku hetanî vê kêliyê jî nehatine vexwendin ta ku vê konfran tevlî vê konferansê bibin. Wezareta Koç û Koçberiyê Îvan Faîq Cabro bi daxuyaniyekê dibêje armanca konferansê piştgiriya navneteweyî ye û ji welatan dixwaze ku hemwelatiyên xwe ji kampê vekişînin ta ku ji bo girtina dawî amade bibin. Wê diyar kir ku ew ê serokatiya Komîteya Entegrasyonê bike ku ji pispor û hiqûqnasên wê pêk tê ta ku nexşerêyekî berfereh amade bikin ji nû ve entegrekirinê pêş bixe û piştgiriya ewlehiya civakê û aramiya neteweyî dike. Çavkaniyek ji Rêveberiya Xweser ya Demokratîk ji nûçegihanê me re eşkere kir ku derbarê Konferansa Kampa Holê ya li New Yorkê wan tu vexwendin an jî agahdariyek wernegirtina.